Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Şêx û Sofî, Axe û Xulam. Şêx û Sofî, Axe û Xulam. Hatiye gotin li gundekî şêxek û axayek hebû, şêx û axa bi hevdu re jiyana xwe bi gundîtî derbas dikirin. Rojek tê axa û şêx li hevdu nakin û dilê wan ji hevdu re naxwaze. Şêx bang kir axê li deverekê li hevdu civiyan. Şêx got axê halo naçe serî. Yan ez ê li vî gundî bim yan tu li vî gundî bî. Lê hinek şertê me wê bi hev re çêbibin. Li gorî wan şertan an gund bimîne ji min re yan dê bimîne ji te re. Axê got ka bêje tê çi bêjî. Şêx got 20 roj ji min û te re mihlet in. Ez ê ban sofiyên xwe kim û tu jî ban xulama û çekdarên xwe ka hevalên kî bêhtir bi ya wî kirin dê gund bimîne ji wî re. Axê got baş e. Şêx rabû bang kir sofiyekî xwe û jê re behsa cinetê kir, horiyan kir, çemê hungiv û şîr û hemû tiştê cinetê kir. Lê bêhtir behsa horiyan dikir û digot, Ev dinya betal e. Jiyana xweş ew e miho here wê dinyayê û bikeve nav wan horiyan de Şêx wilo sofî kir. Şêx wilo li sofî kir. Dinya li ber sofî reş kir. Êdî wilo Li sofî hat nezanî kengî wê bimre de bigihê horiyan. Wekî din di vê dema perwerdeyê de şêx xanîkî xwe yê herî paqij amade dike û gelekî rehniyê li gorî demê têxe xaniyê xwe de. Û xadimeka xwe jî taze dixemilîne û têxe xanî de, piştre sofî, sofî jî tîne derê xanî. Şêx dibêje, Sofî, tu gihaye mertebeke bilind û ez ê tiştna nîşa te bikim, lê divê tu xwe li ber bigirî. Sofî got, Bila ez xulam. Şêx rabû sicadek bi serê Sofî da kir û derê xanî piçekî ji Sofî re vekir. Sofî çav xadimê ket û neket şêx derî girt û sicade ji ser serê Sofî rakir. Şêx got, Sofî te dît? Sofî xwe re eland û got, Erê qurban min dît. Xwezî Xwedayê min rojeke nêzîk ne dûr nesîbê min li cineta xwe bikira. Şêx Sofiyek dî jî bi vî rengî perwerde dike. Xwelîserê axa van fen û fûtan nizane. Axa ji cem xwe dibêje ez bêjim kîjan xulamê xwe here filankes bikuje, nabû nîne. Û di rastiyê de jî wilo ye. Neyse dema wan yanî 20 rojên wan temam dibin. Şêx ban dike axê ma tu hazir î? Axe dibêje ez hazir im. Şêx dibêje were em ê herin raserî filan tehtê. Axe dibêje. Te ku derê divê ez ê werim. Şêx sofiyên xwe axe jî xulama û çetê xwe radikin, diçin ser devê tehteke bilind. Li wir disekinin. Şêx dibêje axê te divê tu ewil xulam û çekdarên xwe biceribîne ka di xebera te de ne an na û te divê ez ê sofiyên xwe biceribînim ka di xebera min de ne an na. Axê got şêx hema bila dora te be. Şêx got baş e. Şêx sofiyên xwe kirin rêz û berê wan da tehtê û got, De Sofî Elî ma ne te dîtiye, heger te bivê tu herê wê devera te dît, xwe di vê tehtê de bavêje. Ştexaliya şêx hê xilas nebûye, Sofî Elî got gup û xwe tehtê de avêt. Sofiyê dî jî xwe li pey Sofî Elî avêt. Şêx Sofiyê sisiyan girt, nehişt xwe bavêje. Şêx got axa de dora te ye. Axê got baş e. Axê got de Elo xwe bavêje. Na bavo kengî Elo xwe davêje. Axê got de Ehmo. Na bavo Ehmo ji xwe ti carî xwe navêje. Axa di nav lepê şêx de perîşan bû. Tişta di destê axê de maye, rabû xwe ji gund vekişand û gund hişt ji şêx re. Bixwîne, bihizire û bersivê bide. Ev serpêhatî ne ku hemû şêx û mele wisa ne. Na. Haşayî gelekan ji wan. Lê mebest û xwesteka me ji xwendina vê serpêhatiyê ku nabe her kes bi çavgirtî û nezanî nêzî mijaran bibe. Bila baweriya xwe bi çavên xwe bi aqilê xwe bîne. Heyamê koletî û mirîdiyê nemaye. Kesî Xwedê bi çavan nedîtiye, lê bi aqilê xwe nas kirine. Her sax bin û her serbest û azad bijîn. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Merwan ser weşana zindî û kontrolê dikin û heta xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.